دم YPG'ê ava bû 2011 hedef fermancê wê got gelê rojava rezgar bike gelê rojava biparêze Wê demê de Cebhet Nusra êrişî mekirin Serêkaniyê de. Piştre hêdî zêde bû tevlîbûn bi hezaran çêbû. Serkeftin bû, çalakî bû, rêhê egîda û mezlûma bû. Rustem mewcûdî bû. Ruhekî wî ciwantîk, kurdîtî. يعني çi tiştê hev mesela digo bira asker û gel bi hev re bixwe poriyek namu digo bira ye bi heval û gel bi hev re bixwe ferq û jidetî neket nav Ereba nav Xristiyana û ber vê ser vî esasî berdewam kir. Ti kesî xweber çeta negirtin. Yani ji her milîva hatin, ji her derve êrîş kirin, ji Ewropa bê, ji Tirkî bê, ji dewletê dîtir bê. Tenê YPG xweber gir. Ber hindê YPG pêş ket, zêde pêş ket, zêde tevlîbûn bû. Yani her şerek zêdetir çê dibû, her zêdebûn tevlîbûn çê dibû, zêdetir fire dibû. Yani ber hindê çete şikestin. The YPG are fighting for the people, and I think here they're the only realistic alternative to everything that exists in this part of the world. Yani demê me dest pê kir em Serêkaniyê de bûn, niha jî em hatine paytextexê Reqqayê de. Wê demê de moralê me zeh bilind dibe. Yê şervana bilind dibe, yê gel bilind dibe, yê hemû dera bilind dibe yani. 2017 jî em li Reqqayê ne ana. Yani serkeftî heta wê serkeftî Ku derê xwestek hebe, ku derê pêwîst bike, em ji wê derê rizgar bikin. go heta dilûba binî xûne dawî bimîne em ê berxabe di rojava da. Keda 7 sala em nayêlin vala herê. Ji bo 2018 jî, ji bo ana jî 2018 jî bê em serkevin Kurdistanek azad inşallah. Hêza me hêza serokê me ye. 2018, I just want to say that I hope, people continue to struggle, continue to fight, that there's something really good happening here. BG Serakapo, BG YPG'ê.